Orkestra Rojava li pêşiya Navenda Çand û Huner ya Mihemed Şêxo li Qamişlo çalakiyek li dar xistin diyar kirin ku ziman yek ji bingehên sereke yên hebûna gelê Kurd e. Orkestra Rojava ku di nava salan de di zimanê Kurdî de gelek şert û mercên dijwar derbas kirine. Hinek hêzên dagirker hewl dan ku zimanê Kurdî ji nava civakê rakin. Em tekez dikin ku her peyveke ji zimanê Kurdî dengê dîrok û xebata gelê Kurd e. Xwe diparêzin, dîroka xwe dinvîsin û hebûna xwe li hember cîhanê didin nîşandan. Her netewe dema ku zimanê xwe biparêze, dikare rûmeta xwe biparêze û li paşerojê bi hêvî mêze bike. Zimanê kurdî zimanekî nirx bilind e, rûmetdar û dewlemend e. Ew bi gelek devok, gotinên xweşik, helbest, stran û wêjeyeke giranbiha hatiye xemlandin. Ev ziman zimanê evîn, berxwedan û azadiyê ye. Her peyvek jê dengê dîrok û xebata gelê kurd di xwe de dihêle û dire. Kolan, newal, deşt û çiyayan de bi awazên belav bûye. Di vê roja taybet de erka me ye ku zimanê xwe biparêzin. Em zarokê orkestra ne, ez roja zimanê kurdî li teva zarokê cîhanê pîroz dikim û em demekê em ji bo birova dikin ji bo Ji bo roja vê rojê de em mozîkekê bêjin bo zimanê me nî kurdî û zimanê me ye û ji bo çand û hunerê me jî ye. Îro em dizanin çalakiyekî virabûne Grûpa Orkestran Zarokên Rojava. Ez cejna Roja Zimanê Kurdî li tevayê gelê Kurd pîroz dikim. Ermanca me wek Grûpa Orkestra Zarokên Rojava ji vê çalakiyê ku em zimanê Kurdî bi mozîk û hunerê biparêzin û giringiya wêna nîşan bidin. Ji xwe ev demek baş zarok li vê dekê prova dikin ji bo cejna zimanê Kurdî. Ji ber em bawer in ku mozîk û huner peyama evîniyê û aşîtiyê ye. Bi wan em mozîk bi mozîkê û bi hunerê em zimanê Kurdî biparêzin. Û kevneşopiyên xwe jî biparêzin.